Cihûyekî Macaristanî Tedrol Herz di sala 1897 an de bi yekemîn kongreya Siyonîstan ku li Baselê li dar xist û bingeha siyaseta Siyonîzmê danî, 51 sal berê ji bo dewleta Siyonîstan li dar bixe gavan avêtibû. Kongreyê qerar da ku ji bo Cihûyan li Filistînê welatekî neteweyî were sazkirin ku ji hêla qanûnên kamoyê ve hatî garantîkirin. Ev gavên hanê îşareta hatina dewleta Siyonîstan bû. Erteşa herî dawîn ya Osmaniyan li Filistînê li dijî Îngilîzan mexlûb bûn û Filistîna ku ji eyaleta Osmaniyan bû ket. Wexta Qudus û Filistîn ket, pê re ummet ket. Wexta ummet ket, Qudus, Mescîda Aqsa, Filistîn û alema Îslamê ket. Îro heger Qudus, Mescîda Aqsa û Xezze azad bibe, wê ummet azad bibe. Di nava peyvajoya tarîxê de Siyonîst bi destega Îngilîzê erd û xakên Filistînê îşxal kirin. Wek xençereka bi jehr li ser dilê ummeta Îslamê ket. Ev xençera bi jehriya ku li ser dilê ummeta Îslamê ket, kuştin û qetlîamên xwe li Filistînê berdewam dike. Ji perçebûna ummeta Îslamê cesaretê distînin. Siyonîstên çete ji riya asîmanî, bejayî û behrê êrîşên Mislimanan dikin. Adeta Filistînê ji bo Mislimanan kir wek goristaneka mezin. Qetlîama herî mezin a ku hatiye kirin li Deyr Yasînê ye. Di nehê Nîsana sala 1948 an de li bajaroka Uraduyê 245 Filistînî ji teref qatilên Siyonîst ve ku di warê qetlîamê de ji Hitler û Naziyan xerabtir e hatin qetilkirin. Zaliman negotin pîrek, îxtiyar, zarok, ciwan her kesî qetil kirin. Qatilan di kitabeka xwe de dibêje ku heger zafira Deyr Yasînê nebana wê Siyonîst jî tune bana. Rejîma Ereban li dijî vê qetlîama mezin tew dengê xwe dernexistin. Weka berê vê carê jî xizmetê ji kiryarên Siyonîstan re kir û têkiliyên xwe bi wan re berdewam kir. Siyonîst miletekî tirsonek in, ne însanên van deran û xakana ye. Siyonîst Ewropî ne. Tu têkiliyên Siyonîstan û qebîleyên esîl ên Ewropayî jî bi hevdu re tune ye. Dewleta ku ji teref Siyonîstan ve li axên Filistînê hatiye damezrandin, dewletek xeyrî meşrû û xeyrî qanûnî ye. Siyonîst di erdnîgariya Rojhilata Navîn de di asta qereqola emperyalîzma Emrîkayê û dewletên Xerbê yên dagirker e. Siyonîzma çeteya terorê her tim dibêjin ku Filistîn û xelkê Filistînê tune ye. Em ê wan ji xak û erdê wan derbixînin. Xelkên Filistînê jî weka şêrên Herba Bedrê berxwedanê dikin. Xwedayê Teala hêz û quweta wan li dijî Siyonîstên xasib û zalim zêdetir bike û mucadeleya wan daîmî bike. Xweda alîkarê wan be.